baweriya xwe bi vî qafrûtî anî ya? Qasim beg bi Xwedê bi qasî ku hûn dibêjin nîne. Bi min bawer bikin yaw. Ya min çawa bala xwe neda çavê wî, meşa wî, xwarin û vexwarina wî. Hûn min yanî. Ya ez te çi bikim he? Tu dikarî çi bikî he? Wê faîzê tu dikarî bidî. Tu vê çayxaneyê bifiroşî têrê nake. Ez dibim hinek dî jî sebir. Ya bes e, bes sebir, sebir. Ez naxwazim te guhdar bikim. Ez naxwazim we guhdar bikim. Ka çayeke germ ji me re bîne. Aha na na. Bila di do bin û taze bê. Çaya germ û ya teze. Bi wê min dixapîne he? Bi wê. Rastî erê lê. Temam temam bîne bîne kurê min bîne. Vêga meriv nexwê û nevexwê çawa bêhna bavê xwe re bibê. Yaw tu vir nafiroşî? Buhayê vir bi çi ye? Yaw ez çi kerim yaw? Ka kesayetî ji hal û hereketan dihat fêmkirin? Gerek ez carek din herim qursê ji bo naskirina mirovan. Niha ji kewê bipirsin, di yek carekê de min terîf dike ku ez çi kes im. Wala ji xwe ew ne li vir e. Ez ê jî pereyê xwe ji te bixwazim. Ê mala va xisara mezin ya min e, wê demê fayza wî ji te bixwazim dibe? La hewle wela. La hewle wela, la hewle wela. Yaw min çawa destê xwe neda qafê wî yê mezin, min ê fam bikira pûç e an vala ye. Heyran, min jî bi te bawer kir. Min bi we bawer kir. Ê min jî bi te bawer kir. Ah. Mêze. Ev jî pûç e. Esas min ne bi wî, min bi te bawer kir Beşîr axa. Lê ew jî bi me lîst. Hûn jî bi min bilîzin. Weleh vê carê kewê di devê min de, di serê min de çi bike jî heq e. Ya min got bihayê vir bi çi ye? Ya heke pereyekî xurt bide ma çima nebe? Ez ê ji xwe re ciyekî dî bikirim û va ji xwe pere di destê Qasim de hazir e. Na ya ji xwe ev der bi kêrî we nayê. Ma çi ye lo? Herî zêde 35,000 dike. Werin bav bikin lo. Ya hema 32 û nîv û hew. Aha ji bo xatirê te. Min di do nîv jê derxistin avêtin tamam e. A heyrana çavê te. Hûn jî dizanin ji xwe pere hemû pere qepora em xerc kir. Te dî çûndin û hatin xwarin û verxwarin telefon. Ya hûn çi dikin ya? Hûn berê fayza perê min bidin. Yaw ez dibêjim Cebar wê her tiştî çareser bike. Hûn bela heq pev diçin. Ew formîle her tiştî dibîne. Hinek bi sebir bin, bi sebir. Sebira Xwedê bikişînin. Heke ez vî fayza perê nedim, kewê berê çavê min derxîne û paşê jî peyrekî li. Alo. Alo Kerem kin. Tamam tamam waya ez derî vedikim. Alo gewê tî. Wax wax wax. Ruxantirî çawa tiştek wisa dike? Ma te serê wî jî nenihêrt. Ez ê berê çavê wî û dû re jî çavê Qaso derxim. Ev faiza malan dişewitîne. Tamam tamam vaya tamam tamam ser çavê me ez waqtê ez waqtê qet merak neke. Elimê wê demê de nasekine lê. Dilşa Dilşa qet xal neke. Vê carê bi rastî jî cidî ye. Bi hezaran deyn û bi bankayê bi faîzê. Mêrê te xelkê xerc ji mêrê te bixapîne tu yê çi bikî? Ez ê pê re biaxivim û bêjim tiştê wisa şaş neke car. Berdûşekî ew xapandiye. Ew jî çûye bankayê bi faîzan pere kişandiye. Ew kar jî pêk nehatiye. Ew deynê faîzê jî li ser pişta Qaso ye. Welle ez bin pê re diaxivim. Eger fêm neke, bi zimanekî tu ji car din diaxivim. Heke dîsa nehat ser rê, ez ê car din biaxivim û car din. Û tu jî ji bo ew kesê ku pê re şîrîk re ewqas gotina nebêje lê. Wele kantirê jî, gamêşê jî û berdûşê jî bi qasî qasim. Ê temam temam her çi be. Ka ez ji te re qehweyekî bînim qehweyekî be. Kapuçînoya min heye lê. Xwedê mala wan bişewtîne ew kîjan zikir şeva tişta kiriye he? Dayê ji bo Xwedê em vê meselê bigirin û gunehê kesî nexin stûyê xwe. Ji xwe her kes têra xwe êşiyaye ji destê wan. Dilşa, tu aliyê kê digiriye? Aliyê rastî û çareseriyê ke wê. Yên di nav vî karê de tev ji hev xirabtir in. Tu nifiran jî bikî, xeberan jî bidî tu nikarî çareser bikî. Ya baş tu dev ji wan berde lê. Jinekî wiha dilpak û mêrekî bêesil ji aliyê kîjan zikreşe ve hatine xapandin? Ya Rebî tu gune nenivsînî ya Rebî ya Rebî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Ha ha têw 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 têw. Têw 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 têw. Hop Bedo hop hop. Te xêr e Bedo, çi qewmiye? Ya ma tu dîn bûyî ka dev ji reqsê berda lo. Ziman. Ziman? Zimanê çi kuro? Zimanê kurdî. Ha. Wele gava di car din qedexe kirina zimanê kurdî. Şansê te tune. Qismet, nasîb. Bedo ew çi destê te de? Ziman. Dîsa got ziman ya. Tu zimanê çi? Zimanê me. Yo ma zimanê me destê te de çi digere? Zimanê kurdî zimanê me ye. Her gel bi zimanê xwe diaxive, her netew bi zimanê xwe heye. Zimanê me hebûna me ye, zimanê me rûmeta me ye. Zimanê me sînorê zimanê min sînorê dinya min e. Zimanê min qedexe nekin. Bimre asîmîlasyon otomasyon. Bimre otoasîmîlasyon. Jin, jiyan, ziman. Bedo? Ha bêje Xalid Şêxmûs. Tu baş î? Sax bî tu çawa yî? Wala ez jî baş im. Ê yê we çawan in? Malî çawan in? Der cîran baş in gişt? Wela tev jî baş in. Bedo ji bo Xwedê aqilê te li serê te ye? Erê ma çi bû? Ew ê destê te çi ne? Ha ev, ev belavok in. Ez van belav dikim. Ez beşdarî kampanya zimanê kurdî bûme. Ji vê taxê ez berpirsyar im. Êdî em ê tev bi zimanê xwe biaxivin, bipeyvin, bixwînin, binivîsînin. Divê ku kesekî zimanê xwe nizanibe nemîne li ser vê axê. Ji asîmîlasyonê re êdî bes e. Divê kesê zimanê xwe nizanibe ecîle here qursên ziman û ez jî dest bi qursê dikim. Bijî Bedoya, te çi xweş xeber da. Xalê Şêxmûs, min dest bi kar jî kir ha. Wa, ser xêrê be çi kar e? Texsî. Ez ê danekê li ser texsiyê bim û danekê jî herim qursa ziman. Lê Xwedê dolmîşek xetê jî dibêje min were ser dolmîşa min. Pir li ber min geriya lê min qebûl nekir. Ê ma çima dolmîş çêtir e? Na xalê Şêxmûs teşxeleya dolmîşê pir zêde ye. Ji bo qursê jî wexta min nedima. Lema min jî qebûl nekir. Yo Bedo, ev hezkirina te ya li ser ziman çawa pêk hat? Ê xalê Şêxmûs ma qey ez ne kurd im? Kesê ku ji zimanê xwe hez neke nikare ji tu kesî hez bike û nikare evîndar jî bibe. Hewce ye em tev ji bo zimanê xwe kar bikin û li zimanê xwe xweyî derkevin. A niha li her taxên Amedê hevalên me yên saziyan û meclisên taxan ji bo kampanya ziman kar dikin. Yo Bedo xweş û baş e lê te yek ji bîr kiriye tu dizanî? Kî? Bavê min. Wa li wir rûniştiye te nedît. Ya Xalê Şêxmûs biborîne. Lê. Xalê Hecî, tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li ser te be, Xwedê te bêre. Li qusura min nenêre, ecela min hebû min te nedît. Na layê min na, qusura çi? Ji xwe ez carna wenda dibim, kes min nabîne. Çawa wenda dibî? Wek reşikî şevê lo. Henekan dikim layê min. Aferin ji te re. Xwezî hemû ciwanê Kurd wekî te di vê hişmendiyê de bin. Li zimanê xwe xwedî derkevin. Ziman mifteya mêjî ye. Bi wê mifteyê mêjî dişuxile û hemû liv û tevgera mirov şikil digire. Û tu jî dizanî zimanê xweş û şêrîn dermanê her tiştî ye. Eynî wisa ye xalê Hecî. Ez ne Hecî me layê min. Tişt pê nayê hema di dilê min de wisa derbas bû. Bi kurtasiya ji lawê xwe re bivêjim. Zimanê mirov nasnameya mirov e. Û tu jî çêtir dizanî mirovê bê nasname li vê dinyê tune tê hesibandin. Xalê Hecî min tev fam kir lê evên ker û lal ew ê çi bikin? Ne diaxivin ne dibihîsin. Bedo, ew ê jî tu bidî. Tu yê bibî mamoste û dersê bidî wan jî. Ê ma ez dikarim? Belê, çawa nikarî lo? Ez mamoste. Heyd! Heyd! Ha Bedo, piştî ku te belavok belav kirin, tu dikarî werî alîkariya Dîlberê bikî. Ji ber ku Kendal ji te re qursê û nikare were dikanê û ez jî gerek Delalê bibim qursê, piştî wê jî ez ê herim Pasûrê. Tu here Pasûrê çi? Bavo deynê min li yekî hebû, nekaribû were, got were min deyn peyda kiriye were bidim te, ji ber wê ez ê herim. De baş e here, lê li xwe neke dereng, bi wext vegere. Tamam bavo, tamam. Xalê Şêxmûs, ez van belavokan du deqan de diqedînim û têm dikanê, tu qe mereq neke. Du deqayan de kuro tu wan navêjî çopê, hemûyan belav bike ha. Xalê Şêxmûs, hema demaca xwe bikişîne û yekê bera serê min de ji vê peyva te çêtir e. Şêxmûs de here karê xwe, tu dibêjî qey her kes wekî te ye. Tamam baba. Tu go nede layê min. Tu here wan belav bike û were. Na, bi Xwedê tu yê bidî. Ma ez çima bidim? Ma min ji te re got here qredî bikişîne. Ê mesrefa min? Mesref? Ma ez te nas nakim qardeşim. Ez hatime cem te. Min ji te re gotiye ez erdê xwe difiroşim te. Here ji pey şîr bistîne. Haydo Cebar, ma ne te ji min re got her her tiştê amade bike ez têm. Xwediyê projeyê tu bî. Ez çi bikim çênebû, li hev nehat. Ji xwe ku biya min bikirana tu pirsgirêk dernediket. Ji xwe malbatê jî got em erd nafiroşin, nehiştin ku ez jî bifiroşim. Ez nizanim. Fayîza bankê tu yê bidî. Û perê min jî. Yaw temam temam fayîza bankê aîdê min e lê mesrefê xwe here ji Beşîr bistîne. Temam dibe. Way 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 hele bala xwe bidine viyê qafrotê. Ma tiştekî wisa dibe? Ma çî heye ez bifiroşim? Ma ez te bifiroşim mesrefa wa bidim. Ma tu kê difiroşî? Aa bes e ya. Ya hûn çend dikin ya? Ez porxelekê re dibêjim çima zora te çû? Ji xwe çima te serê min tev rûyê te de bû? Çima rûyê min bû? Ji bê kêriya te bû. Çima bê kêriya min bû? Te ewqas ecele nekira tu bêjî xwe agir ketiye te. Te berê çanaxa xwe da Amedê dest bi weşana Lotikxaneyê dikir wek raw tirsê. Nûçeya lezgîn, nûçeya flaş, Cebar Erdan difoşe, nûçeya lezgîn, li Amedê Lotikxane vedibe, tu bêjî qey Obama efendî hatiye erdê Cebar bikire ha. Rabe derkeve ji Lotikxaneya min. Tu Lotikxaneyê di xewna xwe de bibînî. Rabe derkeve şerxana min zû. Şş na, na wisa nabe. Berî her tiştî em ji hev safî bibin. Wê kî mesref û fayîza bankê bide bavê min. Yaw hevalno, yaw birangê min ên delal, yaw meseleya ew qase mezin nekin yaw. Yaw em ê dû re poşman bin ha. Yaw ez ji we re çi dibêjim ev der Amed e. Alternatîfên vê bajarê gelek pir in. Ez zanim xisariya me hemûya çêbû di vê karê de. Lê pêşeroj de we dît me karekî din kir, me karekî hin mezintir kir, me karekî gelek baş kir. Hûn çima wiha dikin? Ez ji we re dibêjim yaw bêhna xwe teng nekin, bêhna xwe fire bikin hevalno. Bavo min tobe. Ez proje miroje naxwazim, şirîkatî mirîkatî naxwazim. Tu fayza bankê bide wekî din tiştek naxwazim. Ev jî projeya Bedo ye gelo? Bedo! Were va bardaqê bala hemê re bide ev dû el bipişû. Li Amedê şoreşek mezin pêk tê, tekuşînek mezin tê dayîn û tu bi çi şêwazî bi min re diaxivî? Û tu Beşîr dev ji zimanê emirdariyê berde. Tu kî emir didî min ya? Em li vir ji bo gel dixebitin. Hûn jî li ser maseyê ji bo çend quruş û ji bo berjewendiyên xwe ketine qirika hev. Eyb e ji we re, eyb e. Hela hindekê li derdora xwe binêrin. Çi dibe, çi diqewime li dinyayê? Beşîr Efendî, devla ku te emir bidî min, li karê xwe binêre. Ji xeynî çajitiyê maşallah tu her karê dikî. Ha, ez ji we re bibêjim, kampanyaya zimanê kurdî dest pê kiriye. Eger hûn ê hîn jî berdewam bikin, qet nebe bi kurdî şer bikin, bi kurdî serê hev bişkênin, bi kurdî xeber ji bi hev re bidin û bi kurdî hev du bixapînin. Dê bi xatirê we. Niha vî got çi? Ez bawer im tiştekî xirab got. Yew ez ê serî wî. Buranın sahibi kimse gelsin buraya. Beşîr wele karê me heye gerek em herin. De bi xatirê te. Buyurun memur bey benim. Bu bildirileri koyanları gördün mü tanıyor musun? He, vallahi, e, ben... E, yok efendim tanımıyoruz memur bey tanımıyoruz bilmiyoruz kim bırakmış. Birini mi gizlemeye çalışıyorsun? Yok öyle dinime imanıma ben bir şey kimseye saklamıyorum hem ben neremde saklayacağım? Merkeze bir soralım. Ver bakayım sen kimliğini. Ay yek bi yek dixwazin yek bi yek. Tu çi dixwazî? Dendikê gula. Tu çi dixwazî? Benîşt. Na na ez dendika naxwazim. Piskivîtê bi qeymex bide min. Bes e, wez gêj kirim ha. Têkevin rêzê zû. Hûn çi dixwazin? Hanî. Ka şeker jî bide min. Xweş te re şekir. Ka benîştê min. Ha vaya benîştê te. Aş te re jî. Ka viya benîşte. Bedo, ev çi ye te dayê zaro? Ma ev ne benîşt e? Baş lê bilêre dişibe benîşt. Piskivît. Aş te re piskivît. Bedo, derkeve ji nav dest û piyê min. Çima ma alîkariya te dikim? Ji boy Xwedê neke, naxwazim. Na wala ez ê bikim. Bavê te got alîkariya Dîlberê bike. Û ez mecbûr im, min soz da bavê te. Piskivît. Diş me piskivît qediyan here. Hadê, hadê. Bedo! Bêje Dîlber. Dilber, çi ye, te xêr e keça min? Ma tu nabînî kalo? Ma çi kiriye, alîkariya te kiriye? Ez naxwazim, ma min jî alîkarî xwestiye. Ê xalê Şêxmûs got. Bedo, belavok belav kirin te? Erê xalê Hecî, min tev yek bi yek belav kirin. Heta ku kesê nizanibin bixwînin, min ji wan re xwend jî. Bijî ji te re, tu roniya çavê min î. Ma çavê te baş dibînin xalê Hecî? Tu çi dibêjî kuro? A, xalê Şêxmûs. Min belavok tenê yek bi yek belav kirin û alîkariya Dîlberê dikim. Aferin Bedo, aferin. Abla ji te re pere te. Lê tu? Piskivît. Tê çi ji piskivît bikî? Ma tu zarok î? A ji te re çikolat der hadi. Hadi. Bedo, car din nê dikanê. Çima ma alîkariya te dikim? A ji te re biskvît. Here keça min, tamam. Û du deqan bi hev nekevin nabe, ne wisa? Tu çikolata bixwî? Na, naxwim. Şekirê Hemedî lo? Na. Kuro Şêxmûs te çima keça min xeydandiye? Bi Xwedê min tiştek nekiriye. Min bir ciyê qursê, ciyê qursê neeciband xanimê. Bi rastî keça min? Belê kalo, nexweş bû. Bavê te digot ciyekî pir xweş û baş e. Ez jinika qeydê min çêkir pir qicix bû. Min qet jê hez nekir. Devê xwe awisa xwar dikir û dipeyivî. Mamosteyê wan mehdê wan jî tirş bû. Ji xwendekaran re dixeyidin. Kuro Şêxmûs, te keça min biriye ku derê ma? Bavo ma min bir ku, min bir qursê. Şêxmûs, ka te got ez ê herim Pasûrê, qey tu neçûyî? Ha bavo ez biçûma lê gotin pira gund hilweşiye wê çend rojan dolmîş neşixulin. Wa, qet kesî qal nekir ji min re. Kengî hilweşiyaye? Wela min ji şofêran pirsiya, nizanim wan got. Niha ez bibêjim deyndar reviyaye wê dîsa bêje tu karê xwe baş tu nameşînî û wisa tev digerî. Te got çi min nebîst? Min got zarokên taxê wê dîsa şer bikin. Wê zarok şer bikin? Na keça min na şer nakin. Kalo, diya min digot şer ne baş e. Tu ji hemû hevalên xwe hez bike, qet şer neke bi wan re, dilê wan nehêle. Aferin ji te re keça min. Avay rûkena min jî hat. Tu bi xêr hatiye rûkena. Nava xêrê de bin hûn çi dikin? Walla baş in em çi dikin. Sax bî keça min. Dîlber tu çi dikî canî? Ma ez ê çi bikim rûken way tu dibînî. Rûken keça min tu îro zû hatî? Erê bavo ez û Kendala me îro biçin qursa ziman. Ji bo Kendal nereve ez zû hatim. Rûken ez diçim qursê ha. Bi rastî? Oo, divê tu sivê ro dewsa pê Feqê Hesen jî dagirî. Ji bo me valahiyek mezin e. Belê wî ne tenê ew jî, di kampanya zimanê kurdî de jî ez vê taxê berpirsyar im û sorumlî me yanî. Rûken min îro tenê bi serê xwe tam 2347 belavokî yek bi yek belav kirina. Bijî Bedo. Xwezî her kes were qet evê. Bedo, te ev hemû belavok yek bi yek hejmartin? Erê wela min tevî yek bi yek hejmartin. Merheba ji we re dostno. Ha wa Kendal jî hat, ev xatirê we em herin qursê. Ka bisekine ya bisekine çi ecele dikî? Ez hinekî bêhna xwe bidim ya. Dîlber, we ka ji wir qolayekî bide min. Zû zû em dereng dibînin hadi. Kendal efendî tê bîra te? Ew sibeha ku ez nexweş bûm. Gotinê xwe bîne bîra xwe. Di halê ha de Kendal em dereng dimînin. Ez hesabê vê ye ji te bipirsim. Delal, ka em jî herin malê. Delala min, tu qet xwe aciz neke. Ez ê sibehê keça xwe bişînim qursekî herî xweş. Tam li gorî dilê te ye. Selam kalo. Hade qewet bê ji we re bavo. Keça min ez te maç kim. Bavo, ez çay keşte re bînim. Wele tu çêkî em ê vexwin. Şêxmûs, Mehmet Şêrîn îro qet nehat? Wela Mehmet Şêrîn do hat û pirsa te jî kir, min got tê werî, got erê û îro qet nexuye wela. Kî bû Bedo? Hevalekî min bû. Tu nexweş î qey? Çima rengê te wisa xirab bûye? Na, nizanim. Bedo çî te ye kuro? Welleh tiştekî min tune. Ka Kendal? Kendal û Rûkenê bi hev re çûn qursê. Ma ez çim qursê, çima li benda wan nesekinî? Ê here bigihîje wan here. Ya Kendal, Kendal! Na, na, Kerîme qîza Siltanê ye, Aynûr qîza Zînê ye, Helîmê jî ya Gozê ye lê tu tim tevlî hev dikî ha. Kerîme qîza Siltanê a ku zariyeyê wê çênedibûn ha. Ê temam ez jî wê dibêjim Kerîme. Ha Kerîme! Keçê Kerîme çartim bi hemil nema. Ê ez çi bikim? Xwesiya Kerîme biye barût ji kerbara. Dibêje bi Xwedê bi Xwedê îca bi hemil nemîne ez ê layê xwe bizewicînim. Ê Siltanê jî xeyîdî ji ber gotina xwesiya. Xaltiya xanê, zû zû bêje ez herim malê wê Qasim were. Çim Qasim girtê û tu bernadî lê. Temam. Paşê çûn got em ê qerara xwe dan got em ê herin Siltan Şêxmûs. Ê de bi rê ketin çûn Siltan Şêxmûs. Keçê hela bêje Sultan Şêxmûs çi hat serê wan? Çi hat serê wan? Ew keça çimçim leglega Beyto dû lawê Heso neket û nereviya. Wax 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 te xwelî li serê me kir. Dev ji vana berde, bi heml ma neba wê bêje. Wî li min şermiyê li ser ziyaretê û bi hemlê. Tobe tobe, ka hela bi sekne bira qurbana xwe bidin, bira duayê xwe bikin, bira herin mala xwe, te wê çaxê bi heml dibîne nabîne em ê bibînin. Wî derî lê dikeve. Derî? Ez herim derî binêrim. Na na lê de wey Dilşa lê binêre. Dilşa! Ha Dilşa derî lê dikeve. Ê de em li ku mabûn? He Siltan Şêxmûs. Keçê Siltan Şêxmûs çi dibe û çi nabe tu bibîne hela. Hûn bi xêr hatine keçên min. Sax bê dayê. Dayê, sibê wê kalê min bibe qursekî erbaneyê. Ma bavê te te nebir qey? Ez birim li ew de qet nexweş bû, qet kesî ku li erbaneyê bixe tu nebû. Li wir stranên kurdî jî nedigotin. Ew çi qurse îja kêrê çi tê? Dayê, ez cihê sibê kalê min min bibe pir meraq dikim. Na keça min meraq neke. Eger kalê te gotibe jê çêtir tune ye tu pê bawer be. Sibê karê kalê te hebe jî ez te dibim. Soz! Ka biçe kincê xwe biguherine were xwarinê bixwe. Dilşa, te gazî min kir, ez werim alîkariya te. Na lê de Dilşa têra xwe jê hatiye ji xwe ew kare karê xwe bike. Ê de em li ku mabûn? Hi, car din bi hemil nema keçê. Ji bo Xwedê bi heml bibe karê min heye wê. Ew, ma destê min de heye bi hemil mayîna wî lê. Ê çima bi hemil namîne? De ez çi zanim kam sezê ji te re bibêjim. Rabûn çûn ser ziyareta bavê kal. Duayê xwe kirin û vegeriya malê lê dîsa bi hemil nema. Dawiyê dawî birin ziyareta ew kê Farqînê. Ew jî nebû. Paşê berê xwe dan ber Bismil meleyekî şêxa divişta çêdike. Çûn li wir. Qewet bê dayê. Sax bî qîza min. Îro çawa ye? Ez îro hinek baştir im. Tu çi dikî? Xwarina êvarê çêdikim. Êvarê dibe mêvan werin cem kalê te. Min got ez şîveyê xweş ji wan re çêbikim. Ka tu jî dikarî alîkariya min bikî em bigihîjin? Dayê bi qasî ku ez ji mêvanan aciz im ji tu tiştî neaciz im. Ew çima keça min? Tu fêdî nakî ji bo mêvana wisa dibêjî. Ne mêvan mêvanê Xwedê ne. Mêvan mêvanê Xwedê ne. Ez çi bikim mêvanê Xwedê be? Ji xwe ez têra xwe westiya me. Îja ew jî ne bes wê her yek ji aliyekî ve tiştekî bixwaze. Xalê min ji aliyekî ve, Kendal ji aliyekî ve û bavê min ji aliyekî ve. Ji xwe dawiya xwestekên wan nayê. Ma ez xulamê wan im qey? Qîza min. Ax, ax dayê, min ji vî karî qet hez nekir. Ez herim hinekî xwe dirêj bikim dûv re zê alîkariya te bikim. Xaltiya xanê, dev xatirê te ez herim malê karê min heye. Diçî ku kewê hê zû ye. Niha Qasim were gerek ez herim. Bisereyê Qasim nare velê. Ka bi ser zî ji te tiştekî din ê jî bêjim. Û paşê rojekî etarekî hat gundê me. Got jinikekî tifa wî wek şîfayê heye. Xwestiya Kerîme bihîst, wele got ez ê bûka xwe bibim. Her çiqas jinkê re gotibû, Wellehî îcarê jî bûka min bi hemil nemîne, ez ê layê xwe bizewicînim, ez ê dev ji vî dara zûwa berdim. Jinkê jêr got, Keçê wisa neke, dev şêx û mela berde, bûka xwe bigire here textor. Çûn, bi hemil ma, ê de baş e, ez herim. Çûn, lê bi hemil neba, ka ev sekna zê ji te re bibêjim. Çûn rabû çûn textor, tehlîl mehlîla çêkirin, textor got, Wele tu qusûrekî tune ye. Hîî! Wexta wisa nego, wexta wisa nego. Dixtor got te here bira mêrê te bê. Hîî! Gava xwesî wisa nebihîst. De te got qey riyê wî tehl bû, tirş bû, weke te avekî kelandî ser da derbas bikî keçê. Çay vedixwî? Na na çay venaxwe. Kewê ji xwe tu venaxwî. Dûre derket holê ku qusur di zilamê wê de bûye. Bîle sebeb, bîle heq gunê Kerîme girtin heta niha. Ji xwe heta îro kê qusur di mêran de dîtiye? Pir caran qusirek wan an jî tiştekî kêm di jiyana wan de hebe sûc û guneh tev dixin sûyê jinan. Dilşa, xwişka min tu rast dibêjî. Qasim jî eyn wisa ye. Çawa? Dest davêje çi di destan de dimîne û gunehkar jî ez dibim. Ji xwe hebe tune be qisir jî qisira jinê ye. Ma mêr qet li xwe datînin kêmasiyekî wan hebe. Xaltiya xanê qediya? Ka bisekine ez ê ji te re qala qîza gozê bikim ew nîvî da mabû lê. A telefon lê dixe. Qasim. Alo? Ha Qasim. Te got mêvan hatine? He, tamam temam va ez têm. Keçê de dev ji mêvana berde lê wey tu jî hatî mêvandariyê ha. Xaltiya xanê destê min ji sohbeta te nabe lê Qasim dibê mêvan hatiye gerek ez herim. Ê de here. Ê de here lê tu sibê zû werî ha. Temam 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 temam. Ê de silava bike Qasim jî. Tamam tamam. Oxir be oxir be. Tamam, tamam em ê dikanê bigirin bên. Ma xwarin nareve. Tamam ez ê bînim tamam bes bes. Tamam. Na. Îro çavê min qet li Cabar neketiye. Xwedê zanî na kîjan qulê de ye dîsa. Erê erê tamam zêde dirêj neke bavoj li vir e. Kuro Bedo, Bedo çî te ye? Tu wisa tê û diçî. Tu îro neçû qursê jî? Xalê Şêx Mûsa ez îro pir westiya me ji ber wê ye. Ê tu him dibêjî pir westiya me him jî wisa zû bi zû eşya dikişînî. Tu dibê xey polîs li pey te ye. Polîs li pey kî ye? Ya polîs li pey kesî ninin. Min got çima tu bi lez û bez eşya dikişînî hundir? Çima ewqasa lez dikî? Ha ez serê sibê dest bi kar dikim. Gerek ez niha herim rakevim. Ji ber wê ez ecele dikim. Niha birê min seba min lêdanê dixwe. Ez li vir çi dikim? Bedo qurs çawa diçe? Baş bû, baş bû. Ê îro çi hînî we kirin? Alfabeya kurdî. Alfabeya kurdî? Erê. Ma tu alfabeya kurdî nizanî? Ew ez dizanim lê hine herfên ecêb hebûn. Min qet ew nizanîbûn ha. Herfên ecêb çawa dibin? Ma qiloçê wan hebûn? Na, kumikê wan hebûn. Te dît em timî bi devkî dibêjin lê em nivîsê wan nizanin. Ji ber wê çendê em nizanin tiştekî çawa ye. Ha, tu ji bo ê û iyê wan dibêjî. Ha, erê erê eynî wisa saeta te xweş xalê Şêx Mûsa. Mesela ê êrîş. Ê êrîş. Anha êrîşê berdim ser qereqolê û Cebar xelas bikim. Î îsot. Meriv îsota tûj çavê Beşîro rake. Xe xebat. Xe. Xebat. Xe xalê Mehme Şêrîn hat. Selam aleykum Elim Kerîm. Way aleykum selam, tu bi xêr hatiye. Tu bi xêr hatî xalê Şêrîn. Nav xêrê de bin, qewet be ji we re. Sax bî, Xwedê ji te razî be. De bêje cinetîyo, tu çawa yî? Tu çûyî mizgefta me bê demokrasî ma? Ez baş im, lê tu çawa yî? Xwedê ez ne baş im. Ew çima? Heyra tu ji gund tê haya min jê tune ye. Ez Şêxmûs pê dihesim tu yê ji gund werî? Bi Xwedê ez ba me pêşî min ê xeber bidana te. Û tu şalê xwe pênca didî çêkirinê ji ma nabêjî. La hel wela. Te ev ji ku derxist şêrê? Şêxmûs ji ma got pênca dide dirûtinê. Qey te şaş fam kiriye. Goyên te giran dibihîzin dîsa. Na na goyê min giran nin. Bi Xwedê derzî li erdê keve ez çingîniya wî dibihîzim. Dev ji van çîroka berde şêrê. Tu di vê saetê de ji ku tê? Ji sibê de li vir benda te me. Heyra li taxê civîn hebûn. Me meclisa taxê civand. Tu zanî ku kampanya ziman dest pê kiribû. Me bername xebatê çêkir û nîv rûkî jî em çûn li mala geriyan û me agahdarî da wan. Baş e, baş e. Dest û piyên we sax bin. Ê te jî saxtir be. De ka bêje li gund çi hebû çi tune bû? Te şikand? Na neşikiya. Wê demê te rijand? Na nerijiya jî. Ê çi bû? Kupiya. Çi kupiya? Satila Şikriyê Tepî kupiya. Satila Şikriyê Tepî bigire bavêje çopê. Ji xwe rûyê wî de xêr tune ye. Kî mastê wî dibe qe pere şunda nayê. Ba bavêje. Ez davêjim ha. Bavêje bavêje. Wele ez davêjim. Ya bavêje. Şikriyê Tepî îca. Çi mêrivekî bê ewke ya. Min jî avêt. Tamam te baş kiriye Xwedê ji te razî be. Bedo, madem tu terê dest bi kar dikî here mal dereng nemîne di here. De baş e xalê Şêxmûs, gotinek te heye? Na na, or be. De bi xatirê te. Here ser xêrê here. Hadi. De bi xatirê we jî. Oxir be, oxir be. Bavo em jî rabin, karê min qediya êdî. De rabe Mehme Şêrîn, em herin cem me. Erê rast e. De tu rabe em herin alî me re. Ma dibe wisa, ez ji rê hatime, min xweşikî zarok nedîtine li benda min in. Ê de baş e, rabe em herin. Şêxmûs, va em êdî êdî dimeşin. Tamam bavo, hûn bimeşin ez digihîjim we, van kursiyana bavêjim hundir ez têm. De rabe, kerem ke. Or. Ewer baş. Lo lo dilo lo lo dilo bêje bêje cebo dilo. Çima ji bo seba cebo çar dayre û sê vîla çûn. Çima ji bo seba cebo. Ê ew demaşe kevna çardexwer jî hebû. Ax cebo ax tişta ku te anî serê min. Alo Beşîr çi dikey? Pareyê dikim ma diravîne ez çi dikim? Ka ez ê wana bibim hundir, ka me rûnaye. Ya Beşîr, ev mesele çi bû, çawa çêbû? Çima tu ji min dipirsê? Ji xwe bipirse. Hindik mabû sebatê ku em tev were negirtin. Temam ji bo çi cebar birin? Çima tu nebirî? Ha, ma ew karin min bigirin. Qeweta wa têrê nake. Xwestin min bibin lê. Ji bo min çi gotin? Piştî ku diçoyî çend polîsên sivîl hatine vê dê rûniştin. Ê behsa min dikirin. Ka bisekine pirsa te nekirin. Hatin rûniştin çay xwestin. Min pê derxist ku polîs in. Min çay neda wan. Min mezan ku di navbera xwe de diaxivin belavoka dimeyzênin. Û yek jî tarîf dikirin bi şekl û şewal eyn dişibiya. Şibiya min. Eynen tu bûyî. Min got çi ye xêr e hûn hatine çi? Got em hatine li vê dirê Bedretîn Şengül heye. Belavoka qedexe belav kirine ma tu nas dikî? Di dînê min de ne qedexe ne. Je qedexe. Tev yasa bûn a îzin belgesî jî heye. Ka? A partî başxaniyê me da min. Lê binêr navê min jî tê de nivîsandiye. Kuro ev ne fermiyeta dewletê ye partiyê daye te. Na na başxan ji min re got. Belavkirina va mafê me ye. Tiştek meşrû ye lo. Ka bisekine tu rast dibêjî. Partiyê destûr daye lê ev ne fermiyeta dewletê ye. Paşî polîsê hat li te pirsî. Me got çi ye xêr e got ma hûn wî nas dikin? Me got em nas bikin çi ye û em nas nekin çi ye? Min û Cebar me bi hev re got. Hevalê me ye. Me got ew tiştê qedexe, yasax masax tiştekî wisa nake. Got em ê wî bigirin. Me got tiştekî wisa tune ye. Heke hûn tiştekî pê bikin hûn ê li hemberî xwe me bibînin. Û paşê jî edresa te xwestin me neda wan. Lê rênd ku me re dernaxin sêrî, Cebar jî hişk çû ser wan, Cebar girtin birin û çû. Xerîbka Xwedê me, xerîbka Xwedê me, dara lê devêrê me bi hesreta mala bavê me, dara lê devêrê me bi hesreta mala bavê me. Na pîrê te car din şaş kir. Îca çawa min şaş kir? Ez giran dibêjim, tu hema sivik sivik lê dixî. Temam ez li gora te lê didim. Ê de hadê. Sê çar. Xerîba Xwedê me, xerîba Xwedê me, dara lê devêrê me bi hesreta mal û bavê me, dara lê devêrê me. Hişka, Dîlber, Dîvan hatin. Xêr hatin. Nav xêrê de bî. Derbas bû. Ew dengê xweş ê zingilê ê Xangulê bû. Erê kalo Maşallah maşallah qewet be xanê te dest bi stranbêjiyê kiriye. Xêr hatine ser çava de hatine. Nav xêrê de bî. Xêr hatine. Nav xêrê de bî. Erê wî ma ji berê de distrê. Dibe ku îşev konserekî bide me. Pir baş e. Be henekê xwe neke. Mînkî alîkariya delal dikim me ji xwe heneka dikira. Xalê Şerîf, bavo, destşo amade ye, hûn dikarin herin destmêj bigirin. Ez bi destmêj im. Ez jî bi destmêj im. Tu ji me re secadê raxîne. Tamam bavo. Delal, ka îcar vana xwe dîne. Îca em ê em ê çi bikin? Cebar wê cebar wê çawa be? Wellahî divê malbat pê nehesê. Pê bihesê sêrê min û te wê teke vê belayê. Ji maliyê wan hinek bipirsin. Yaw bêje min nedîte îro qet nehatiye vê derê. Ê ma wisa dibe? Dibe dibe tu biya min bike. Yaw em ê çi bikin çi bikin çi? Wê demê ez herim qereqolê. Yaw tu dînî tu çawa herê qereqolê? Ê em neçin em ê çi bikin? Ê wellahî ew jî wisa ye lê. Lê binêre. Wê demê ez ê herim qereqolê. Tu jî çayxaneyê negire heya ku ez vedigerim. Piştî ku me xeber jê girt em ê tiştekî bikin. Temam. Tu yê here qereqolê bê ka ma wê îşev berdin an bernadin û zû vegere were. Çayxaneyê negire ha. Bedo tu dixwazî tu tenê neçe ha. Temam ez ê herim xalê Evdilkerîm bigirim em ê bi hev re herin. Ya te aqilê xwe xwariye ne me got bila malbat pê nehesê ha. Ê wê demê tu were. Ez? Na yawo çê nabe ha. Dibe dibe çima çê nabe? Yawo ji xwe heta sibê wiha berdin em ê hene çi? Ma ne wisa ye? Erê lo. Ê em parêzerekî nas bişînin. Yaw ma vê şevê em ê kî bibînin çawa bişînin? Evukat Muharrem. Kîjan Muharrem? Ya Muharremê Komeleyê Mafê Mirova. Ho mêro ne ew girtin e. Ha erê yaw min tev ji bîr kiribû ha. Ê yaw em Şikriyê Sêlim bişînin çawa ye? Na ew çê nabe ew dikeve doza qurucî ya. Yaw ka tiş be lo. Tev seba te bû. Hîn hatî ji min re qala çi dike yaw. Ê em ji meclisê bipirsin. Erê walla meclîsa Enqerê li benda te ye Bedro. Û başbaqan jî li devê meclîsê çavî û riya te qurrimiya. Ne ew meclîs ha, ez ji meclîsa taxa me re dibêjim. Em pirsgirêkê xwe di nava xwe de çareser dikin. Belkî ew ji me re parêzerekê bişînin. Yaw Bedo bi Xwedê carna jî serê te dişixule ha. Ê de here. Çayxaneyê negirî ha. Na na nagirim, zû werê ha. Temam va ez diherim. De here ser çavan. Ez ê çavê te derxînim ha. Tu çima dixwazî derî dixî? Hayda, ji te re jî merheba xwişka delal. Navê min Kendal e, paş navê min jî Sorbaş. Navê we çi ye? Navê min Qula çavê te ye. Dîlber qey mêvan hatine? Erê hatine. Xwe bide alî. Ez endezyar im, endezyar. Rûmetê nîşanê min bide, rûmetê nîşanê min. Kendal were ser hişê xwe ev der ne qurs e. Gelo ez dikarim tiştekî bipirsim? Kerem ke bipirse. Di alfabeya kurdî de çend herf hene bibêje? 31 tîp hene. Tu ji ku dizanî? Rûke te got? Na. Negot. Ku tu rojekî meraq bikî li wan pirtûkê malê binêrî, tê dizanibî bê ka ji ku dizanim. En derezandî bê. Rûke, xwişka xwe re bibêje, ez ne derezandî me. Ji xwe îro cem kalo jî qicixtî kir qola jî neda min. Jê re bêje bila bela xwe veke min. De hadê hadê te sê saetan ber derî hişt. Êvar baş, ez Êvar baş. ji Meclîsa Taxê mamosteyê zimanê Kurdî Rodîm. Kerem kin, kerem kin. Sağ Kerem olun. kin. Gelo hûn guncav em îşev li ser zimanê Kurdî biaxivin? Serçavê min, kerem kin. Wey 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 mamoste. Êvar baş Kendal. Êvar baş. Ya qurs nebes îca tu hatî malê. Her der qada ziman e, her der qada Ya ziman e. mamoste bes e ji boyê Xwedê. Welleh îro ser û dil û hunavê min tev bûne zimanê Kurdî. Hela binêr, binêr, binêr. Dilê min jî wek xeyelê de. Xe xe, xe xe, xe xe, xe xe. Kuro Kendal, guncav çi ye? Guncav? Yani gunc û av. Ne tiştek e, dev jê berde. Çawa ne tiştek e, niha mamoste golo? De baş e, dilê te wanî lêxê pir baş e, bijî, baş e, baş e. Mamoste, kerem kin derbas salonê bibin. Ha, te got eywanê ne were? Belê, belê, Mamoste belê. kerem kin. Babo, binêr min ji te re mamosteyê zimanê Kurdî anî. Wey, ser seran û ser çavan, bi xêr hatî. Mamosteyê zimanê Rodê bi Kurdî xêr hatî. Rodî. Çawa ne, baş e? Êvar baş kek Mehmet Şêr. Wey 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 mamoste Rodî hatiye tu bi xêr hatî ser çavan. Çawan in baş in? Sağ be, hûn çawan hûn baş in? Spas kerem kerem. Sağ be, spas. Ê mamoste, çayê dixwin? Çayê nayê xwarin, çayê tê vexwarin, tiştê diherike tê vexwarin lê tiştê hişk tê xwarin. Bibore mamoste, me nezanî kir. Tiştekî vedixwin gelo? Mebesta me ew ku îşev dil peyva bimije. Erik, îşev werxuye ku şev giran e. Çawa giran derbas ne? Hevala Dilşa, hevalê Mehmed Evdilkerîm, kek Mehmed Şêrîn li vir e. Ew ê çawa giran derbas nebe? Wellahî Rodî tu pir bi şans î, hatî malbetekê ewa zimanhez û tev jî li vir in. Bi rastî pêdiviya min jî bi vêya heye. Mehmed Şêrîn hinekî qala xebatan kir. Hûn niha çi dikin, tu encam derdikeve li gorî nêrîne. Belê, bi rastî di vî awayî de erêniya gel jî û germahiya gel jî heye. Dayîk û ciwan tev li xebatê dibin. Wextê ku em vêya bê navber bidomînin, hevala Dilşa jî dizane ku ew ji çavdêriyê wê heye. Ew ê em ê bi encamê bigihîne encamek cihekî baş. Mamoste, eger hûn guncav bin. Ez dikarim li eywanê pirsekê ji we bikim. Her bijî way pêşketin dest pê kir belê kerem ki fermo. Way bav, devê te jî wan peyva dimije. Mamoste, ev kampanya we ya ku li ser ziman, du zimanî dest pê kiriye çawa dimeşe gelo? Pir baş e, bijî. Ew kampanya duzimanî baş derbas dibe. Di demek kin de erêniya wê li nav gel pirî bela jî bû, gel jî erênî nêzîk dibe û di wî awayî de gel xwe tevlê dike. Bawer dikim ku bi vî awayî her em ê demek nêzîk merheleyê pir bi dest bixin, baş derbas dibe. Mamoste bi rastî em jî bi dil û can dixebitin yanê çi ji destê me tê em dikin. Ji xwe tu jî dizanî Kendal jî öğrenciyê te ye. Te got yanî şagirtê me yî, Kendal şagirtê me yî belê belê. Lê mamoste ez der dorê xwe dinêrim dayikê ciwan bi zarokên xwe re hê jî zêdetir tirkî diaxivin gelo sedema wî çi ye? Bi rastî vêya xeterî ye, divê dayik li vêya haydar be ku Ew bi zarokê xwe bi tirkî biaxivin, zarok zû hînî tirkî dibe. Kesayeta zimanê tirkî û kesayeta zimanê kurdî ji hev cuda yî. Divê dayik bizanibe ku ji bona zarokê wan kurdewar re bi divê ki teqez bi kurdî biaxife. Ji ber ku perwerda me tune bû, zanîngehê me tune bû, heya ana dayika ev ziman parast û anî anî vê merhelê. Bi bi dizî di guhê zaroka di çîrokê xwe di helbestê xwe digot Û ana zayî, dayîk, ev ziman anî parast anî vê demê, dema ku dayîk vî zimanî wergerîne Tirkiyê wê bibe sedemê pişaftinê. Divê haya me re jê hebû ku ev ziman bi xebata hezar sala xwe afirandiye û bi demê qedîm re xwe parastiye û aniye. Divê dayîk vêya bizanibû ku ziman ji bona gel, ji bona civakê, hebûna civakê ye. Bi îrada civakê yî, ziman derûniya civakê yî. Dema ku ziman biçe, têk biçe, civak bi xwe têk diçe. Divê dayik heya wan ji vê ya hebe. Erê wele rast e. Wala mamoste rast e, gelek rast e. Mamoste ev şagirt Şagirtê we gelek jîr e ez barim ne wisa ye mamoste? Şagirtê me jîr e, şagirtê me Kedal, Kendal jîr e, dixebite belê. Belê. De bi xatirê we destûrê bidin ez ê rabim. Lê bes Kek Evdilkerîm pêdiviya min bi vê van civîna heye û ez dixwazim van sohbeta bidomînim. Bi xatirê we êvar baş. Ka raweste ez jî te bê. Kerem ki fermo. Serçava mamoste serçava. Êvar baş. Serçava mamoste. Êvar baş bi xatirê we. Serçava. Xatirê te kim. Dayê bi Xwedê xalê min girtine. Çi? Çawa girtine? Aa Bedo niha got. Ya de henekê xwe neke li bînan daynin em rakevin hadê. Ya welleh girtine. Te xalê min îro qet dît? Na. Hîn vê sibehê me ew qas şîret lê kirin. Ma peyv di serî re naçe. Kuro negot ji bo çi girtine? Ma wê ji bo çi be dîsa? Dîsa tiştek tevlî hev kiriye. Xwedê zanî kî xapandiye dîsa. Ya ji ber kampanya ziman hatiye girtin. Hella hella. Ne? Belkî ji banka şêlandiye. Belkî bi hineka re pev çûye. Na na, te qet molotof avêtiye qereqolê. Hella ji min. Te ji qeleyê çênekin. Em ê serê sibehê herin hîn bibin. Derin rakevin dereng e. Here bang delal bike hûn dereng dimînin. Çi cenderma ser serê min disekinî? Cenderme? Ev cenderme nebe tu nikarî solê xwe li xwe bikî. Ka hela binêre te solekî xistiye lingê xwe. Ma aqil di serê min de hiştiye. Herin herin hûn dereng dimînin. Dema tu çewtiyan dikî çima berê xwe didî min? Ka li saeta xwe binêre saet çi ye? Va bû du saet Delal û Dîlber ji mal derketine te hê li vir î. Dîlber niha ji zû de ve dikan vekiriye ma her kes wekî te ye. Şêxmûs, tê biçî qereqolê ne wisa? Na. Tu dibê qey tu ji min re nebêjî ez nerim qereqol. Ji xwe xêra we hindik ma ez û komsêr bibin hevalê hev. Wey Xwedao nizanim em destê vê cebarê ku da biçin. Tamam tamam meraq neke ez ê herim. E temam wê demê ji Dîlber re bêje hewce nake îro biçe dibistanê û Delalê bigire. Ez ê nava rojê biçim Delalê bigirim bibim qeydê qursê bikim. Bavo got îro karê min tune be ez ê jî werim. De herin herin. Ji xwe her tiştê baş tu û bavo dizanin. Ya telefona min li wê maye ka bîne. Here bavo dîsa em serê sibê bi hev ketine. Em bi hev neketine keça min, em bi hev neketine. Diya te û bavê min bûne aqilmendê Amedê, em çi bikin jî naecibînin. Ji xwe her tiştê baş ew dizanin. De here here ji xwe bi aqilê malê tu yî. Berê tu here, tu dereng dimînî. Ez herim ku? Na na hûn neçin, ez herim. Ez ê biçim zanîngehê bila haya we jê hebe, dawiya hefteyê em ê biçin Heskîfê. Xêr e Heskîf? Xêr e, xêr e. Ma haya te ji tu tiştekî civakî tune ye? Tu dibêjî qey navenda dinyayê dikana te ye. Ka hela hinek derkeve derva li derdorê xwe binêre, rastiya civakê bibîne. Dadê bi xatirê we. Hûn şerê xwe berdewam bikin ez dereng mam. Belê Dilşa xanim. Haya min ji tu tiştekî nabe. Ji xwe ez ji tu tiştekî fêm nakim ji aliyê zanebûnê de wekî te. Dayê dayê ez jî nas dikim stranek li Amed dibêje ew e. Erê keça min Bülent e. Merhaba, xêr hatin. Xêr hatin. Te bihîst behsa te dike. Erê, xêr hatin. Merhaba, keça min ew jî Ferqîn e. Ser çawa, kerem kin. Kerem kin, kerem kin. Çawa in baş? Spas, çawa in? Baş im, spas. Xêr hatin, ser çawa hatin. Merhaba, navê te çi ye? Delal. Oo, navê te pir xweş e, tu jî pir xweş dikî, pir delal î mîna navê xwe. Keça min erbanê lê dixe. Aferin. Mamoste te kî ye? Mamoste Şêko ye ne wisa? Na, na, hê dest pê nekiriye. Dest pê nekiriye? Na. Dest pê nekiribe karekî zor daye pêşiya xwe keça te ji ber ku lêxistina rîtmê erbanê jî ji bo gelê Kurd qedexe ye. Bi rastî jî wek hûn dizanin li Batmanê saziya me hevalê ku dixebitîn ji ber rîtmê erbanê gelek ceza girtin na gelek ji wan jî di hefsa de ne. Erê wele min jî bihîst. Lê keça me hemû rîtmê qedexe dizane wê wan lê nede. Ma bavê min di saziyê me de jî her tişt qedexe ye. Rûniştina me, rabûna me, dengê me, stranê me tev qedexe ye. Ê wê rîtmê qedexe jî derket. Na wisa nebêje dayika Dilşa. Ma rîtm lêxistin qedexe dibe, zîhniyeta dewletê qedexe dike. Ji ber ku em lê dixin wana jî qedexe dikin. Rast e. Wê keça min bi hêstê azad li erbana xwe bixe. Ez pişta keça xwe bim. Ê ji xwe hêstê azad nîbe huner jî nayê afirandin. Ku hêstê azad meriv re be, meriv hunerek azad û afirandinek azad pêk tîne. Serkeftin ji keça te re em dixwazin. Erê welleh rast e. Lê neyse. Keça min rîtmê qedexe ji Şêrko yên lê ne qedexe ji xalê Şêrînî bibe. Xwayê xalê Şêrîn. Hevalno, vê hefteyê kî beşdarî çalakiya Heskîfê dibe? Hunermendê neçe me. Erê keça me hinek sebir bike em ê biçin. Ma kesekî tune ji ber re çay bîne qey li vir çay jî qedexe ye. Ma xalê Şirîn çi ne qedexe ye? Dengê me, zimanê me, stranên me, ma em bi xwe qedexe ne xalê Şirîn. Na na ez ji bo we çay bînim yan bisa. Ê de hûn heya we çay ve xwar ez û Delal em biçin em qeyda xwe çê bikin. Ser çavan. Ser çavan. Roj baş, ser seran, ser çavan û xêr hatin, ser çavan hûn û va derna. Wellehî ez ji bo qeyda Delal hatim, qeydê qursa erbanê dikim. Ê zû de ku em te nabînin te dev ji me berdayî xaltiya Dilşa. Ê wellehî rast e. Van roje kar û barê me zêde bûn. Lê tu rastiyê bipirsî, birayek min ê bêxêr e ji Stenbolê hatiye. Van roje jiyana me tev ser û binê hev dû kir. Qet rojekê te nikarîbû demekê, rojekê ji me re veqetanda. Ê wele dibiya jî di navbera karek de bihata ma. Lê ka hûn niha çi dikin, xebatê we çi ne? Wele qursên me berdewam didin. Ji bona çalakiyên hez zimên û heskîfê xebatên me didomin. Ê temam, ew xweş û baş in. Lê divê hinek din xebatê we bêne xuyakirin, bêne bihîstin û em bêjin yek nû hat saziyê. Divê xebatê we bibînin, ne wisa? Belê rast. Û divê saziyê de zêdetir kincên gelerî bêne li xwe kirin, zêdetir axaftinên kurdî bêne bihîstin. Lê bavê min el we dinêrim û hê jî zêdetir zêdetir bi tirkî dipeyivin. Ka agahiyên we, ka afîşên we yê heskêfê yê zimên, ez tu tiştekî nabînim. Belê rast were, kêmasiyên me henin. Xêratiyê? Dayê tu ji xêratiyê? Spas. Çawan baş î? Baş im spas tu çawa yî? Sawî spas. Ew delala delal ev e? Ew delal e. Saet xweş her ji we qeyda wê çêkir? Belê rast e, qeydê her hûn me çêkirine ji her tiştî re amade yî. Ji bo dersê amade yî? Belê rast e. Navnîşana we ya berê ye? Belê belê ya berê. Fotoğraf jî lazim e? Na na hewcî nake. Dayê dersa yekemîn em ê derbasî jor bibin, destûra we be. Ê Delal jî niha dikare tevlê be. Delal jî îro wê tevlê bibe lê bi şertekî. Divê Delal îro soz bide ku îro li defê naxe. Dibe Delal, tê îro tenê gudarî bike. Hadê em biçin. Dibe dibe. Ez dexa xwe jî bihînim. Haydi. Ka destê xwe. Em biçin. Bêdeng hevalno, bêdeng. Min ji we re hevalek nû anî. Navê wê Delal e û ji niha pêv ew ê jî têkeve dersa defê. Lê sozek dayî me îro tenê wê gudarî bike ji ber ku dersa yekemîn e. Ne were Delal. Îro tenê gudarî dike. Ka kerem ke were. Tu were şûna defa min rûnê. Em jî bi hevala re bixebitin bê me dersa din çi kiriye. Me dersa din çi kir hevalno? Me rîtma strana malan bar kir nivîsand. Ez dîsa dubare dikim ji we û paşê lê dixim. Tombek çep tombek tombek çep tombek sê çar. Tombek çep tombek tombek çep tombek. Îja niha lê dixim binere. Dema ku we lê xist defa xwe baş bigirin. Erê bira defa we neheje weke ku min berê ji we re gotibû dersa dinê. Biner niha ez lê dixim. Bira lêdanê we paqij bin. Dora we, îja hûn lêxin. Bêdeng, bêdeng. Sê, çar. Nebû, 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 carek din, carek din. Hisên hinekî din gudarî bike. Dîsa. Sê, çar. Dîsa. Ez dîsa lêxim. Hisên, baş gudarî bike biner. Bi hev re. Sê, çar. Sê, du cara. Şahîn, tenê du cara. Du cara tenê. Sê, çar. Sê, çar. Sê, çar. Sê. Gudarî bike baş tamam. Baş gudarî bike du car ne zêde. Carek din lê dixim. Sê, çar. Îja me çar cara lê xim. Çar car. Sê, çar. Dersa yekemîn me gotibû çi ji bo defê? Def, amûreke kurda ya muzîka kurdî, amûreke bingehîn e ne wisa? Wexta ku mirov dibêje muzîka kurdî çi tê bîra me? Def tê bîra me re. Me gotibû çi ji bo dîroka wê? Berî zayînê bi 2700 sal. Evan tiştane ê ku tên zanîn. Û me ji bo defê çi gotibû dîsa ji bo rêxistina wê? Me gotibû def amûreke pir narîn e, pir nazik e. Divê hûn lêdanê wê di nava dilê xwe de hîs bikin ji bo ku hûn pir baş lêxin. Ne wisa? Wexta ku we lêxist divê hûn hîs bikin. Îja hinekî din em hîs bikin û lêxin. Dibe? Hadê. Sê, çar. Sê, çar. Sê, çar. Îja niha em ê lêxin em qet nasekinin. Dibe? Hadê. Sê, çar. Cebar ji Stenbolê hat. Malbat û kesên din yanê Kewê, Qasim, Beşîr û Bedo, Nezîr û her wekî din weke bablîsokê hemû girtin nava xwe. Jiyan bi xwe dijwar e. Her tim berxwedan divê. Lê çerxa vê pergalê ew hemû xistine nava xwe. Ne dibînin, ne dibihîsin û ne jî difikirin. Ne ehlaq, ne pêşeroj, ne utopya û ne jî wijdan dihêle. Ew ne tenê sûcê wan e. Ev çerxa kapîtalîzmê ye. Ev modela bajarvanî an jî modernîteyê ye. Modernîteya nû ye. Gelo ez zêde bi ser xalê xwe ve çûm. Xalê min îro hate berdan. Lê hîn jî em ne bawer in ku xalê min ji sedemek siyasî hatibe girtin. Her çiqas ên weke xalê min Cebar, birayê min Kendal û her wekî din hebin jî lê yên li hember vana ên weke kalê min Evdilkerîm, dayika min Dilşa û her wekî din jî hene. Ên çê û ên xirab û ên resen. Yanê kesayetiyên cuda cuda. Dibê qey her kes lîstikvan e. Gelo em hemû bi hev dilîzin? Jiyan weke şanoyê ye. Em jî lîstikvan in. Çawa û kengê bi dawî dibe? Dawiya wê çawa ye? Dawî heye an na? Kendalê me jî ka wê kengê û bi çi sedemê ji qursa zimên bireve? Bi rastî ez wê jî meraq dikim.